Rizwan Badînî mamosteyê zanîngehê li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi rêz û silav tu bi xêr hatî kekê Rizwan. Zor zor spas kak Cemal. Kekê Rizwan yanî ev rêkeftin gelo bingehek pêşerojek baştir ji bo Rojavayê Kurdistanê gotiyê azadî û demokrasiyê ne. Her wiha bo Sûriyeyê jî gotiyê ew jî azadî û demokrasî ye. Dê pêk bînê pêşerojek baştir. Zor spas ew pirsiyarêk cenabê te kir. Di rastiyê de teqrîben hemû kesê peywendîdar Kurd û Sûrî bi giştî van pirsa dikin. Çi giringiya wê hebû, çi wexta wê çiqasî munasib bû û çi gorankariyan karî bi xwe re bîne û çend hêviyê wan li ser ana heye. Wek bêje him kêm û kurtiyê wê him başî û wek bêje tiştê ê pozîtîv tê de. Eva hanê ew heşt xalek cenabê te amaje pê kir cihê niqaşênek gewre ne mezin anha di nav sosyal medya de. Min jî do maqalek nivisand li ser eynî babetê. Em ê bên ser xalê gog min ser wek bêje helsengandina xwe diyar kirî. Baweriya min de ji alî pozîtîf aliyê tiştê wê ê baş. Ew bû ku helbet Tirkiye li bende hecetekê bû rojane hêriş dikir, hêrişa jî heta do jî dîsa hêriş kiribû. Yanî li bende bû bê hicet jî, hicet wan çê dikirin û şerê Kurda dikir. Li cî cî ne heger Amerîka û hevpeymanan nedihêştin bi şêwekî gur bi hemû hêza xwe li Kurdê Rojava xe lê jêr dihêştin jî. Yani Hinceta Tirkiye rabû niha. Çawa? Hinceta Tirkiye rabû. Ne muşkile ewan ewan bi xwe ew dehfandin bo vê pêkhatê vê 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 hevkirinê. Belê. Ewan bes ewan dixwest hîna zeîftir be. Ew li hevkirinek be go devê Kurda bigire yani wan bihêle hîjûlo xerabtir bê maf. Yani emelê çi xwestin jî wa kirin. Pêşwazî kir ji xwe Recep Tayyip Erdogan duhî pêşwaziya rêkeftinê kir û hêvî xwest ku rêkeftin wekî xwe were bicî kirin. Kerem kir. Erê ewî got jî eva hanê Xwedê girevê gor wî yani tiştê Erdogan bêje bêguman hinekî wek bêje ji ji berjewendiyê xwe diştexile ji wek bêje goşa berjewendiyê xwe. Ji bo me jî ne xerab nîye gava ku şer nemîne em jî em em çi digerin em jî dixwazin tiştekî aramî hebe û şer nebe. Em wê dixwazin lê bê maf hiştin bê wek bi terminolojiyek wird deqîq mafê me bê naskirin em bên wek bê çavgirtin bi nîv mafan bi komelga kurdî dibêje. Dîs xerab nîye gotina kurd tê heyî dîs baş e. Nabe mesela gelê kurd. Mafê destûrê çi ne wê çi bin? Giş yanî soz in me re jê tirsê. Naveroka wan ku neyê dagirtin niha di wextê ku Kurd hîna jimarek baş leşkerê wan hene mebesta me Qesedê. Heger anha Kurd wek bêjin nebin xwedî ew mafê ku dixwazin yan jî bi kêmanî nisbak rajeyek ji wan mafana dûr yanî bimîne dawî tim piraniya. Kekê Ridwan zanê tê gotin ku Amerîka li pişt vê rêkeftinê. Amerîka û Dibêjin ku garantiya rêkeftinê dike heta bi sê helîkopteran ewan bi xwe Mezlûm Ebdê derbasî Şamê kirine û ew helîkopter jî helîkopterê Apaçî bûne ango helîkopterê êrîşkarî bûne yanî helîkopterê serbazî bûne. Gelo ev yek piştrastiyekê bo rêkeftinê peyda dike? Yanî em aramtir bibin ger garantoriyeke navdewletî hebe? Eva spektaklek gelek xweş e. Belê. Yanî Amerîkî tê de çi dibêjin istismar kirin go bi haleke mezin bi qedr û qîmetekê mesen zêde bidin çûna mezlûm xerab niye vana ne cihê yanî xwezî her car qedrê Kurda girtibana wir. Pêwîstiya wan heye çi ana hazir dikin derkevin. Amerîkî ez Yani Wisa tê gotin belê. Ez xweşbextane çar care çûm Amerîka. Min dan û stendinê xwe di wê dekê min gelek tişt dibihîstin. Û anha jî yani min tiştek me re jê tirsê îdara a teze a kevn û teze a Trump me jê dilê me rû li ser lê rûnanê. Yani tim me tirsê heye go di şev û rojekê de bi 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 Twitterekê bêj wala va me. Dengoyek heye kekê Ridwan tê gotin ku ev serbazên heyî dê derbixin, dengoya ev. Lê 300 serbazan dê derbasî. Rojavayê Kurdistanê bikin. Ev metirsî dom e li ser zimanê yekek ji berpirsanê nuh ê hikûmeta Sûriyê nuh a demkî min bihîst. Yanî ew jî cihê metirsiyê ye. Dibêjin em herin Hesîçe, em herin Hesekê. Çê yanî qam mesela Dêrê û Reqa ka ew jî bin jê desthilateya a em bêjin Kurda de bû gelek ne cihê çi dibêjin axaftinê ji bo wan. Lê ew ew wan şwênê ku Kurd li ser desthilatê ne. Ew navçeyê ku dolemend in û wek bêjê hemû dahata Desthilata kurdî jê yê, çi neft be, çi gaz be, çi av be, çi genim û çi çandinî be, ewan dixwazin bigirin ji destê Kurdan. Heta xalê sînorî li gel Kurdistana Iraqê yan jî li gel Tirkiya hemû dixwazin têxin bin kontrola xwe. Yani ev ji xwe tiştê ê ku me re dibîne gava hêdî hêdî royê em bêjin ew ê cîbicîkirinê çilo rû dide, çon wecihê wê tê xwanê kirin. Me re me re dibîne û eva hanê gav bi gav wê ber bi valakirina vê lihevketinê lihevkirinê. Kekê Rizwan Zanê bi mixabinî ve te dît niha rewşa Rojhilata Navîn wisa ye, rewşa Sûriyê jî wisa ye, mirov behsa rewşa serbazî dike bi mixabinî ve yanî. Tu zanî ev pirs her car di mêjiyê min de ye ku dê çi bi rewşa pêşmergeyên roj were ku bi hezaran kes in. Xelkê Rojavayê Kurdistanê ne, zarokên Rojavayê Kurdistanê ne. Ew dê çi bibe? Kak Cemal xweşbextane ku tu hemû wek bêjê pêkhatê û wek bêjê xalê xurt ê bi qewet ê bi hêz ê tevgera me yê Rojava tu zanê û te bi destnîşan kir û tu behs dikî. Evan gel ew in tiştê ê ku dihêlin me re ser bifikir û bêjê ka çi bê kirin. Çi tê xwestin bê kirin? Kî bi tena xwe çû Şamê berên ha me rexne dikirin. Ey berên ha ji mesela em nava nabêjin. Me digot ka çi bêrîka wan dê, çi birin û çi anîn. Ana kak Mezlûm jî saeta xweş ane me ne ana hevaleke hebû li Şamê bi bi telefon kir ew jî nêzîkî wan e. Ew jî ji malek dînî muhim gotî ma te dît serokê cemhûriyê Mezlûm ne serok e. Serokê Cemhurî li gel Mezlûm rûnişt. Yani wek du serokan rûniştin, wek du serekê nuh ê Sûriye herkê perçak temsîl dikirin. Yani ewan hinekî mubalaxe ye, hinek em bêjin zêdekirinê, hinekî dilxweşkirinekê bê maneyê carna. Lê dîsa baş e yani evana em yani qîmet didinê. Em Lê çiqa mirov li gora rastiyê tev bigerê ew qas baştir e. Ne wisa kek Rizwan. Yani mirov Yanî rêzdar Mezlûm Ebdê jî her dem aniye ziman, ewî bi xwe divê Kurd bi yek şandê bin û bi yek şandê daxwaza mafên xwe bikin. Gelo di wê çerçeveyê de mirov dikare bibêje ku ev lêhevhatina hatî kirin weke lêhevhatineke aliyekî serbazî li gel desthilata veguhêziya Sûriyê lê rêkeftina siyasî hîn maye. Mirov dikare vê bêje. Kak Cemal gelekan dixwest zû, çend zû Kurda bê çek bike. Belê. Bi çi hicetê be, bi çi lihevkirinê be, rastî be, heşanî derew be, çon be, kêmanî ew heftê heştê hinek dibêjin 100,000 pêşmergê gerîla ê Kurdê Rojava hebûn. Çend wan bê hêz bike, bê bandor bike, bê li dervî em bêjin qada xwe yan jî nemînin wek wek hêz û û wek bêje fişar li ser Sûriyê yan jî ew wilo dihesibîn ew qet ne fişar bû li ser Sûriyê. Ew qasî ji bo wan mekseb bû û destkeftun bû. Ji ber wilo ene mere yanî bêje mesela pêşmergê roj jî ê ku li vir in. Eva hanê pirsek yek car gewre ye, mezin e. Mixabin eva jî ne gerek bibe tenê hedîse û axaftina em bêjin ragihandinê. Gerek e Kesê me yê ku dûr dibînin stratejiyê me, zana û wek bi şarezayê me vê pirsê deynin pêşiya siyasetmedarê xwe. Bêjin ev in hêzê me yê hene. Evana yek bi li cîkê mesela bêjin di xebatê de be, yek bê bandor be, nabe. Em tiştekî bi dest naxin wa. Û ew jî ê ku ji me dawet dike li Şamê be yan jî li dir be, li Îran behsa me Şamê, ew jî dixwazin bilîzin ser van Em bêjin kêm û Kurd yan jî em bêjin Lê yanî em wekî Kurdistan 24 li gel cenabê te jî vê mijarê tênine ser mêzê. Ev mijar mijarek girîng e bo Rojavayê Kurdistanê. Rewşa Rojava pêşmergeyên roj divê were zelalkirin û gav jî divê çerçeveyê de ci çerçeveya bêguman berjewendiyên neteweyê Rojavayê Kurdistanê de bên avêtin. Kekê Ridwan niha Yekîtiya Ewropa. Almanya, Fransa, heta Rûsyayê piştgiriya xwe ji bo vê rêkeftinê yan jî li hevtêgihiştinê diyar kirin. Rûsya dibêje em dê Fransa dibêje em dê di piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de jî berdewam bin. Kerem ke dîtina te jî. Zanê kak Cemal, ev welatê ku te navê wan got, ez wan nas dikim ji nêzîk ve ne bi tenê wek bêjim xwendin û mutalaeyê. Ez yanî Fransa çend salê me, çend salê me û li Rûsya jî bû. Yani ev her du welat tişke kesek tişkê me wana gava herdisek dibe her kê li goşa xwe ji gor berjewendiyê xwe eva çi jê tê bike wê çend ji wan re karibe cê dan û sendinê be ew wê çi xera bike ew tiştê ku xera bike bi çend dilê wan yan bi dilê ew kesê dîtirin yanî lîstikvanê ê ku îro destê wan nav Sûriye de heye gelek in. Hema dikare bêje welatê zilhêzê mezin ê hemû Ewropan û Amerîka û Rûsya bi taybetî. Îca evana anha yanî digerin li yek yek tiştê. Ewa ku dikaribin her kê para xwe tê bibînin û ne mesela prensîpyalîteya a navçî şer e. Ne mesela ew çend pabend dibe bi gotinê xwe heta bi wan prensîpê xwe yê îslamî. Ne ew ji wan re muhim e. A giring ew e ew tiştê ku di serê wan de yî dixwazin bikin bi destê xeyrî xwe dikaribin bike wê çend giran be wê çend ser wan teklîf bike ew muhim e. Yani çiqasî karibin wan tiştê ku dixwazin herzantir bê ku ser wan bibe wek bêje îşkal û problem ewan de ji wan re wê Kek ez wan pirsa xwe dawî bikim ger bi kurtî jî ez bersivê werbigirim. Rewşa Sûriye ku jê derbas dibe, konjuktura Sûriyeyê ku li aliyekî ew êrîşên ku li beravên Sûriyeyê çêdibû. Gelo Heyet Tehrîr Şam mecbûr kir ji bo rêkeftinekê bo li gel Kurdan û jalî Kurdan ve jî yan jî em bêjin jalî HSD ve jî ev metirsiya ku cenabê te kerem kirî eger hincetên Tirkiyeyê egerên ku destê Tirkiyê de ne gelo ji mecbûriyetekê ev rêkeftin hate çêkirin yan jî bi daxwaza her du aliyan hate kirin. Kak Cemal min amaje pê kir belkî baş zelal nekir. Hatina şer bi wî şêweyê ku hat him tiştekî ne çav li rê bû, kesekî bawer nedikir. Surprîzekê car mezin bû. Ya dua jî yanî çi dibêjin komployek a hemû terefê giring bû. İsraîl û Amerîka û Tirkiye bû. Îca ewa ew çi jê bixwazin ewil wê wan jî bijî bikin. Û şexsiyeta wî kesayetiya şer gelekî anha ser wê dinivîsînin. Yani kesekî hevalê xwe herê nêzîk kuştin û û firot. Yani ew ê ku navê wan me giştikan nikare bêje. Ya dîtir jî şexsiyetek gelekî xerîb û ecîb e. Şaz e. Şaz ne bi soranî soranî Belê. Têgihişt. Îca yani ew ew ê ku kuştinê ku bi destê xwe kirinê çi bi gor misilmantiyê min li werîd li werîd bi destê xwe kiriye. Ne diriya hinkî dide. Yani ev tiştê girtin gotin ne jî nihin ne jî em ser wî çê dikin. Evana kiştek bergen hene ser wan û û film û vîdeo ser wan hene. Îca însanê wilo nizam yani ê me evana kiştek li ber çav bigirin û hêviyê xwe deynin. Wêneyê te gihişte min. Yani çi qasê mere kare bi wird bi û realîst bi mere xeyal û xewna çêneke mere ew tiştê mere dike mere zanibe wê cî bi cî bibe û çi qasê giringiya wê ji me re heye. Gelek spas bo te kekê Riza. Spas bo te. Kêfxweş hal. Kurdistan vî çar. Spas.